Bismillahirrahmanirrahim. Abe alemê di suretê Rûmayê ta 22 da 21 û 22. Wa emr ferman dike Bismillahirrahmanirrahim ve min ayati xelqu semawati vel arzi ve ihtilafu alsinetikum ve alwanikum. Ji ayet û nîşanên Allah Teala na Xulqiyeta erd û asîmana û newekhevbûn û jevcudabûna rengê we û zimanê we. Evane jî ayetên Allah Teala ye. Bi çawa roj û heyv û stêrk û dar û ber û erd û asîman evane ayet û nîşanên hebûna Allah Teala, ezemet û yekîtî ya wî, Rebbîtî û îlehtiya wî didine nîşandan. Eva ku zimanê me û rengê me ji hev cuda cuda ye ev jî ayetê Allah Teala ne. Naxwe dibê ku van ayeta wenne parastin û wenne muhafazakirin û wenne saxkirin heta qiyametê new nejbîrkirin. Êdî li ser vêya ku mesela Kurdê me bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber nadin, bi zimanekî dî xeber didin. Ê di nav Tirka de bi Tirkî xeber didin. Ê ku çûne Ewropayê bi zimanê Ewropayî xeber didin û zarokê xwe hînî Kurdî nekirine. Mesela wê weke çi ez ê hene mînakekê ji we re bêjim. A mesela hûn ê vî geyayî dibînin. Mesela texlîtekî geya ye. Ev yê got par şîn daye û hişk bûye. Ji rayê xwe eynî yekî weke xwe geyakî weke wî şîn daye. Heta roja qiyametê. Yekê hişk bibe eynî wî tovî wê li pey xwe de reşênê yan jî ji rayê xwe wê geyakî weke wî wê şîn bike. Ev geya eynî geyayî şîn neke geyayekî dî şîn bike ava êdî salek du sala tuxmê vî geyayî yê ji vî welatî heta ji dinyayê wê biqelê. Di dêna xwe bidinê de a ev gurnîkî dî ya geyayekî dî ya ev jî yê ku par hişk bûwa eynî geyayekî ji cinsê wî Ji rayê wî şîn daye. Ev ya mesela geyayekî dinê ye. Tov. Hal va dire mesela tovik ştiye û yan jî ji rayê xwe wê şîn bidê. Ê naxwe bê çawa her dartewl, her geya, her şînayî eynî tuxmê ji cinsê xwe pey xwe re dihêlê deqene saleke dî eynî geya şîn bidê. Dibê go naxwe Naxwe divê ku her milet ewil bi zarokê xwe re bi wî zimanî xeber bidin, zarokê xwe bielmînin wî zimanî. Em ê niha dimêzênin Kurdê me dev ji wayê ku çûne bajarê banî û Ewropayê berda. Kurdê me ku niha li Batmanê ne, li Diyarbekirê ne, li Mêrdînê ne, li va dire bi xwe zarwê wan bi Kurdî nizanin. Çend salekî dî nesila didu ew siya wenê bi timamî zimanê Kurdî ev ayeta Allah Teala ew ê werê windakirin û ji bîra kirin.